Operasyona leşkerî ya ku Tirkiye jê re bang dikir ku ew ê li rojhilatê Çemê Feratê bi taybetî li deverên Kurdistanî bi beşdarbûna grûpên çekdar yên bi ser opozisyona Sûrî ve encam bidin, hate paşxistin ta demekî nediyar. Ew yek piştî biryara Serokê Amerîka Donald Trump ku ew ê tevahiya hêzên Amerîkî ji Sûriyê bikişînin bi bihaneya ku rêxistina DAIŞ ya terorist li Sûriyê hatiye jinavbirin. Recep Tayyip Erdogan Serokê Tirkiyê duh paşxistina operasyona leşkerî li ser rojhilatê Çemê Feratê û deverên Kurdistanî ragihand, bi merema ku nexşeya hejmûn û bilavbûna hêzan û helwêstên herêmî navdewletî li ser paşeroja rojhilatê Feratê zelaltir bibe, serbarî ku operasyona leşkerî wê li gorî rojevê were encamdan û rawestandina wê demkî ye û dema wê wê ne vekirî be, li gorî pesna Serokê Tirkiyê. Ji alîkî din ve Erdogan ragihand ku artêşa Tirkiyê amade ye li şûna Amerîka şerê rêxistina DAIŞ ya terorist li Sûriyê bike. Eger ta niha DAIŞ maye, dem hatiye ku kes nedin li şûna Amerîka şer bike. Ev gotina Donald Trump Serokê Amerîka bû, dema ku ragihandî ku rêxistina DAIŞ ya terorist li Sûriyê hatiye jinavbirin û êdî hebûna hêzên Amerîkî li Sûriyê pêwîstiya wê nemaye. Di hevdemê ku Amerîka di dema borî de ji dêvla welatine din şer dikir û niha ew yek jê re ne pêwîst e. Li ser vekişana Amerîka ji Sûriyê, rojnameya New York Times ya Amerîkî bi lav kiriye ku Amerîka wê grûpne piçûk ji hêzên komandoz bişîne Sûriyê ta ku şerê çekdarên rêxistina DAIŞ li Sûriyê bike.